Wezareta Xîzaneya Amerîkî sizayên nû li ser hejmara kesayet û keyan girêdayî rejîma Sûriyê sepand. Di nav wan de efserên pilebilind di rêveberiya îstixbaratên leşkerî de, serbarî grûpeke çekdar ser bi hikûmeta Sûriyê ya demkî ve. Du serkirdeyên wê ku tawana kuştin û şehîdbûna siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef encam dayî hene. Li gor daxuyaniya Wezareta Xizaneya Amerîkî ku roja Çarşemê 28 Tîrmeha 2021 derketiye, sizayên nû heşt zindanên rejîma Sûriyê jî li xwe digire, ew jî ev in. Zindana Seydnaya ya leşkerî, şaxê 215 yê şaxê Xetîb, sîxoriya giştî, şaxê 216 yê ser bi sîxoriya leşkerî ve, ango fir'ê dewriyatan, şaxê 227 ango yê herêmê yê ser bi sîxoriya leşkerî ve, şaxê 235 şaxê Filistîn, şaxê 248 şaxê lêkolînan, şaxê 251 ku rêveberiya îstixbaratên giştî serpiriştiya wê dike, şaxê 290 yê îstixbaratên leşkerî li Helebê. Herwiha navê hejmarek berpirsên di sîxoriya rejîma Sûriyê de ku serpiriştiya van zindanan dikin ê xiste di lîsteya sêzayan de, di nav wan de Wefîq Nasir, Asif Dikir, Melik Elî Hebîb û Ehmed Dîb. Herwiha Wezareta Xizaneya Amerîkî di çarçoveya dîvçûn û sizayên binpêkirinên mafê mirovan de li Sûriyê, grûpa çekdar ya bi navê Ehrar Şerqiyê ku ser bi opozisyona Sûriyê ve ye, serkirdeyê wê Hatim Ebû Şeqra û serkirdeyekî din yên berpirs di ber kuştin û eşkencedan û şehîdbûna siyasetmedara Kurd de Hevrîn Xelef, Emîndara Giştî a Partiya Sûriyaya Paşerojê li gel du kesên din pê re ku di sala 2019 de ew tawan kirine û sivkatî bi canê wê hatiye kirin ê xiste di lîsteya sizayan de, serbarî ku endamên vê grûpê mal û milkên welatiyên sivîl dizîn û talan kirin û rêgirî li vegera koçberan bo mal û deverên wan kiriye. Siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef, keça bajarê Dêrikê ku ji dayikbûya sala 1983 e, dema ku ji Qamişlo bi otomobîla xwe li gel du endaman derket, li ser riya Qamişlo ji aliyê endamên Ketîbeya 123 a ser bi çekdarên bi navê Artêşa Niştimaniya Sûrî ve ketine pêşiya wan de, ew ji otomobîlê daxistin û bi şêweyekî hovane sivkatî bi laşê wê kirin û li sêdar dan ta ku şehîd ket. Di vê derbarê de Andrea Gacki, birêvebera çavdêriyê li Wezareta Xizaneya Amerîkî da zanîn, wan kesan binpêkirinên mezin di dermafê mirovan de li Sûriyê encam dane, di nav de serpiriştiya proseyên eşkencedanê, kuştina girtiyan û da zanîn ku di van zindanan de gelek proseyên eşkencedana hovane çêbûne, bi hezaran bûne qurbanî ku wêneyên Qeyser ango Sîzar yên ku hatine belavkirin bi tenê di yek zindanê de kuştina 3552 girtî eşkere kiriye. Serbarî wê yekê jî grûpa bi navê Seraya El Erîn a ser bi rejîma Sûriyê ve ê xiste di lîsteya sizayan de got ku Beşar El Esed û rejîma xwe ya hovane di berdewamkirina şer de li Sûriyê li dijî dijberên rejîmê berdewam in û divê ev kiryar werin rawestandin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken ji aliyê xwe ve di daxuyaniyekê de got ku Amerîka rêkarên bihêzkirina dadgehkirina keyan û kesayetên beşdarî di berdewamkirina azarên gelê Sûriyê de dikin cîbicî dike. Sepandina van sizayan dê zagona Sîzer ji bo parastina sivîlan ku di sala 2019 de derketî bihêztir bike. Amaje kir ku rejîma Sûriye û Beşar El Esed ji destpêka krîza Sûriyê ve gelek welatî zindan û binçav kirine, kiryarên tund û nemirovî bi wan re kirine, wekû Komîta Vekolînê a ser Netewên Yekgirtî ve, COI, û rêxistinên mafê mirovan bilge kirine. Her wiha got ku Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan bilge kiriye ku heta niha 14,000 girtî di zindanên rejîma Sûriyê de hatine kuştin, piştî ku rastî eşkencedaneke hovane hatine. Di heman demê de ta niha 103,000 welatiyên Sûriyê yên girtî û binçavkirî çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha Blinken daxwaza rawestandina şer li tevaya Sûriyê û serbestberdana yekser ji bo hemî girtiyan kir, daxwaz ji civaka navdewletî kir piştevaniya wê yekê bikin. Got jî divê rejîma Sûriyê zanibe ku ev gav bingehîn in ji bo her aştiyeke herdem di Sûriyê de. Ji bo Rêbaz News, Elî Omer.